Ka te îşê xwe çi kir Egîd? Yaw yadê ana bi Quran dûrim ne baş wî. Ma hena tu zanim bi şer wezê perê te bişînim. Bi Quran nebû. Wan zêrê te jiyanî maksimum sê mehê na ez ter çê dikim. Min çend zêr ser sendibû? Şeş heba. Bi Xwedê ez ê bikim deh û ter bişînim. Ya di îşê min ne xweş nar wî hebekî ji min re sermaye lazim ya. Ana sermaye tişkî pir girîng a ya dê. Bi Quran vê derba îşê me pir pir mezin e. Îca vê derba yabancî însan jî ketine harê. Em çer dikin çilo dikin îca çend heb kes ji me re lazim e. Ka te îşê xwe çi kir Egîd? Yaw. Ji bo îşê xwe temela çê dikin. Temel pir pir girîng e. Ez jî ana temel dönemî min wê dema ji gerek wa hebikî malbatî alîkarî me ez çê bibim mesela. Egîd ma ka temelê te bû çi, emrê te va bû sî. Ya xaltikê yekî Amerîka lê heyî veya McDonald's heye ya di 70 salî çê kirî hîn nû dirmayê çê bi heta 70 salî feqîr mayî. Îja hîn emrê min çi hîn anka 29 salî min. Temel pir girîng e heta 40 salî jî dibi dibi 50 salî dirûman baş bi. Ya mücadele tiştê girîng mere îşê xwe çêke. Ya îşê xelkê çi wateya 40 50 milyarî bişoxole. Îro îro 40 50 milyar çi pê tê rehme? Ka çi pê tê? Çi pê na yanî rezalet. Ya wina guna xwe biroş xalo. Ev xwedê. Ya xalo ana heywan îş heywan îşî qediya qediya. Ya xal giş ketin înterneta xal giş ketin ticareta wî ana heywancılık qediya. Xalê min xwedê ez herim bifiroşim. Bi xwedê çend hebe valê me hene xalo ema çi kir em ê perê de şer bikin ticaret wî. Ana qardeşim vê nogine te ana 6 milyar dike. Yaw sê mehê na ez 100 milyar pere dim te yaw. Ana kefîl ez im wî kefîl kî xalo? Yaw faiz tu bê guneyê ve ne guneyê ji xwedê ji te razî. Na na xalo li aileyê min haq helikî helal bi xalo yaw. Yaw 40 milyar wî ez qûna 40 milyar xalo 40 milyar pereyî ma.